Dema we xweş be temaşevanên hêja û bi rûmet ku hûn zanibin mîvanê min ê îşev kî ye, bawer im ew ê dilê we biperpite. Ez zêde gotinê dirêj nekim, belê. Mamosta Mehmûd Baksî. Spas, spas. Û keça min ê hêja û dengxweş û delal Hêlîn û ew ê bi dengê xwe xweş baxçê gulan geş bike îşev. Beriya ku em dest bi programê bikin weke hergav kaz telefona me û faksa me bînin bîra we. Ez hêvîdar im we kaxiz û qelemê xwe amade kirine. 0032 53 68 39 43 an jî 45. Ez hêvîdar im ser ekrana me jî heye. Dîsa dubare dikim 0032 53 68 39 43 an jî 45 faksê jî dibêjim faks jî 0032 53 64 12 76 an jî 79. Belê hûn bi xêr hatin weke min got. Basî kam bi stranek Hêlînê dest bi programê bikin paşê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Hêlîna rindik delal he? Ya sitar. Erê. Qevega êdî însanên me cesur bûne, cesaret bûne. Erê. Mala wan nabe ez zanim. Ez zanim înca hinekê din ji tirsa wan nikarin razê. Belê. Ez wê jî zanim. Lê belê ku ez bi bersiva te bidim. Erê. Hûn zanin çi ye serê min ava du roj e. Yek ji heyecana we ava zû de min we nedîtiye. Min pir bêrê we kiriye bi rastî û ez pir heyecan im. A dido jî ji tirsa gulê, gulîstan. Bavo! Mala te neket. Werî welê Yanî êk dibe nizanibe. dîktatorekî ne wisa heval no. Hûn xwe pêde kar dikin şixul in zanî. Ji tirsa wê. Ya ew hûn jî dibên belê. Înca ême jî maşallah restorana me Ez vî jî re bêjim televîzyonê em xwarin dixwin nêzî 200 kes her roj vî televîzyonê xwarin dixwe. Weka ku înada min de be. Rojekî şorbe çêkirine miştiyê xwe virrijand. Mûyî jikî gorand. Do jî mirîşk çêkirine mirîşkê xeşandê. Heta mirov mirîşkê di nava wî avî de dimîne gelek gelek ji mirov re dirûbînekî hebe. Ê sûcê min çi yî di vir de? Ê ka bise ne ji tirsa tez ketime wî halî. Ê tu hema tê seserê min sekinî Baksî ku tu xweş nekê binê carekê dinê piyê te van dere nakeve. Baş e baş e baş e ama me her ne Stockholmê ne wisa. Ez ê nîşanê te bidim filan pepûkê xwe dê ji xwe nexweş im destê min derize. Ev îşlikê sisiya ye. Ê kî çi îşligê te kî dişo? Ne ku ez dişom. Em nedîtiye lê tu dibî. Yani ez ez dixim torbê tu dibî heyra. Ê. Lê wellahî ez ne yani. Tu bawer nake ez dişom. Ez ba ez te bawer. Yani bawer nakim hûn dizanin ez tirsa tu hîn. Erê bela ye. Yek bo ne ref. Çawa hûn dizanin pîrtoka min ê dawî yanî kitêba min ê dawî yanî pîrtok. Em ê paşinê li hev kin. Dawî ser pîrtok be ya kitêb be ser vî jî ê Bilend Ecevît qerar bide. Çimkî ew kurdolakê baş e Bilend Ecevît. O rojên Amerîka digo ne deh zimanê kurdî hene ne digo lehçe ne digo şîve digo ne deh zimanê kurdî hene. Ji bona wî jî em vê cê re bêlin ka pîrtok in yan jî kitêb in. Çend zimanê tirkî hene wê gavê? Wê çaxê 200, 300 zimanê tirkî hene. Ji bona wî zimanê wan qet dirêj e. Ne wisa. Xweska me jî sed zimanê me hebûya, me jî me jî sed metre zimanê xwe dirêj bikira. Her kes goriya zimanê xwe xeber dide zanî. Em em kin e zimanê me kin e em çawa kin. Lê rojek ê me jî dirêj be Xwedê hizke. Neyse em werin ser hêrê ew kê ser teyrê refa. Çawa hûn zanin pîrtoka min ê dawî navê wî her teyr bi refê xwe re difire. Rismê min û dostê min, delalê min. Öcalan li ser kitêbê ye. Bi rastî rismekê tarîxî ye, dîrokî ye û ez niha dizanim ku pir kes ji wî rismî çiqa hîs dike hewqa kes jî dijê wî rismî de ye. Lê quweta wan ne dikare bigihîje Öcalan û ne jî Mehmûd Baksî çunkî Gulîstan pişt min e û keçika min ê delalê xweşikê rindik fistanê xwe yê sorik sor û em dibêjin eba jî na ebayê mêra ye lê. Na na çakêt be. Êlek êlek. Ha êlek reşê û Êlek reşê. Xizêm zerê. Wisa xizêma te jî heye. Çawa heye? Güzel bir ö. Û zanî û ew ê din jî sîm zerê ne wisa? Vana jî morîk in. Wî morîka wî min nedîtibû lê morîk jî hene. Law wela tiştek jê kêm nemaye. Înca tabî refê min hûn dizanin kî ne. Yanî mêr. Her yekê sê çar kîlo pûrt van derê wan ve ye, simbêl. Em ji wan dibêjin simbêl boq. Yan ne boqê tirka ha. Heyra walla ev tirk bela ne lo. Ya ço nehatine boqê xwe xistine devê me. He? Baxsê. Yani em mecbûr in vêga. Halbuki ez kurmancî dibêjim simbêl boq ne bi tirkî ha. Înca ez westiyam êdî. Min got Mehmûd Baxsê eger tu dixwazî law emrkê xwe biçekî dirêj kî ji van simbêlboqa dûr bikeve hinek. Çimkî fesad in, ewan in, jinê xwe re ne baş in, zarûka re ne baş in. Ji malê derdikevin înca adresa malê şaş dikin heta têne malê sê me derbas dibe. Kuro Tirkûn mayî belqitiyo welleh min malê min min adrese nexist. Înca min qerar da min got berê ku ez êdî ji we xatir bixwazim herim dinya wî alî. Ez ê bi hinek teyrê din re jî. Ez însanekê sosyal im, delal im, xweşik im. Ez zanim ez herim ew teyrê ê ku vê galiba min rûniştine weka teyrê min ê nûklê hişk li min nexin. Zanî? Ji bo nayê min qerar da min got wellahî ez ê ev program ha de ev car ez ê bi teyra teyrên din re birefim. Kal keçikê ku ên fekirin. Ez neheq im ya ne neheq im? Hûn ciyê min de bin. Hûn ê biçin ber boqa re bifirin. Ya jî kiras şînê. Kiras şînê. Zanî û fistan sorê. Erê bona wî. Gelek spas. Tiştekê pîs dilê min de tune yanî. Telefonê tu zanî ji Stenbolê. Na lo. Erê wala. Ji kî re ye înşallah? Ez bawerim ji te re. Na lê. Kî min nas dike ji Stenbolê? Alo. Alo. Alo êvar baş. Alo. Alo dengê me nêwe. Alo. Deng nayê. Alo. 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 Dengê dengê me nayê we. He dengê te baş a. Roj baş Şuka Gulîstan. Roj baş ser çavê min. Silav hurmetê min te re hene. Gelek spas. Birayê Mahmut re heye. Gelek spas. Xwişka Hêlîn re heye. Spas dikim. Muzîsyen.